Hêvîdar dema te xweş be niha di dema dawî de ev nexweşiya xurekê belav bûye li bajarê Kobanê. Ev nexweşî sedema wê çi ye? Taybet çima bi pileya germahiyê ku zêde dibe nexweşî ber belav dibe? Em agahiyên zêdetir ji te re bigirin kerem bike. Belê dema te xweş bê Salîhe û hemû bînerên Ronahî TV ku niha li me temaşe dikin. Em niha li bajarê Kobanê ne. Li vê derê ji xwe wekû ku her kes dizane destpêka biharê ye. Bi guhertina hewa re ji xwe nexweşiyên cuda cuda derdikevin. Lê ev nexweşiya gurê ya ku em behsê dikin bi erebî jê re dibêjin cereb. Ev nexweşiya yanî rastî jî Ti demê wê yan havîn yan zivistan yan biharê nanêre lê ji ber em bêjin kombûnên zêde sedemên wên pir cuda hene ku derdikeve taybet niha li bajarê Kobanê ev gelekî derketiye pêş ku him bi zarokan re him kesên temen mezin re ev yeka jî ji ewê tê meselen kesekî ku bi gurê bê destpêkê çawa destê xwe bi cihê ku pê ketibe kiribe silavekê li yekî bide yan jî li dibistana zarokek pê ketibe yanî zû zû derbasî gel yanî kesayetekî di dibe çi zarok be çi temen mezin be lê kes nehene yanî dema ku vê nexweşiyê dikevin ji şerma re ku serlêdan nakin ev kêmasiya herî mezin e ku ji ber vê nexweşiyê dibêjin ku gelek kes dibêjin ji nepaqijiyê gelek kes jî yanî serlêdana nexweşxaneyê nakin ev yeka ne tenê Ji em bêjin cihê nepaqij ji ber hin sedemên cuda ji bona ku em wan sedeman bizanibin ev nexweşiya gurê ji kur hatiye, em ê çawa xweparastin jê bikin, tedbîrê ku werin girtin çi bin em ê ji bijîşka li nexweşxaneya Miştenûr ya bajarê Kobanê Evîn Xelîl bipirsin. Destpêkê silametî be ji bo her nexweşekî destê we sax be li ser keda ku hûn rojane didin. Ez dixwazim zanibim taybet. Ev nexweşî ji kur derketiye, riyên wê parastinê çi ne û taybet jî sedemê wê çi ne zû zû kes pê ketiye niha li Kobanê pir zêde bûye. Saeta we xweş be, hûn texsîr nakin, her ku nûsaxiyekî ku zêde bela dibe hûn tên bi me re liqayê çê dikin ku seba em kanibin dengê xwe bigihînine milet û milet kanibe çito xwe biparizê û nûsaxiyê bi çi hawî dest pê dike. Û ji to zanibê ew ya vî nisaxî ketiye, saeta we xweş be bi rastî. Niha bînê te gotî nisaxî gurê bû demeke milet pir jê ditirseye, pir ser dibîseye. Em dixwazin ha ji we re bêjin çi ye, va nisaxiya ji çi çêdibe, ji to çêdibe. Ew bi xwe nisaxiyekî cildî ye, tufeylî ye. Yanî va nisaxiya ne em bê nisaxiyekî niha kişif bûye yan hîna çêbûye, va nisaxiya nisaxiyekî kevin e. Bes berê pir milet pê nedibihîst li inî êjmarî xwe yî pirî hindik bûn. Bes niha milet yanî pê dibîse ino va şexsa bi gurê ketiye, va şexsa bi gurê ketiye çira li inî êjmarî xwe zêde bûye. Çira va êjmara zêde bûye em berû giyan li ser wî şorê bikin çira va êjmara pir zêde bû. Te dî em di halet herb de bûn. Va nisaxiye ne tenê niha zêde bûye bû derdorî 12 sal ku cur ku herb dest pê kiriye û ji vir de Em bên tedî pir nizûh çêdibe, milet pir kete muxeyemetan, car car av qut dibû, kerebe qut dibû, milet avê hane ne pak îstixdam dikir, milet dikete cî em bên ê muxeyemetan cî mewa tedî wê derê de em bên milet pir îzdîham tê de çêdibe yanî xilta û îhtîkak mabênê milet de pir çêdibe. Tiştê hev îstixdam dikin, beşkîrê hev îstixdam dikin, menşefê hev di îstixdam dikin. Bayagî em bên esbebe dêlînin va nusaxiya ku pir bibe. Bînê me gotî ne nusaxiyekî niye, nusaxiyekî kevin e bes niha êjmarî xwe pir biye. Nusaxiyekî cildî ye li ser çermê canî însên derdikeve. Derbasî hindir canî însên nabe yanî adaî hindir canî însên derbasî nabe. Tenê ser çermê laşî însên de bêle dike. Nusaxî nîşanî hane xwe tewrî em bên nêv mileta ku merûf e. Ino xur çêdibe canî însên de. Bes xureke hane pire şidetlî ye û ê pir ku wa xura pir zêde dibe îvarê bi şev û ku derdikevine ber rûyê ku dinê germ dibe. Çira em dibên pir bi şev xurê xwe zêde dibe? Vat û feylî ku hane vê nisaxê çêdike îvarê neşatê xwe yî pir e. Yanî em bên pir neşît dibe. Peloma dêlînê canî wî wî nexweşî zêde warê xurandin. Xêncî em bên ku xur çêdibe yanî îhsasî xurê bon re çêdibe zêde dibe ser laşî însên bêli dike. Netîcê xurî zêde em bên birîn dibe. Hebik nesûrî çûçik derdikevin û hebikana pê hevin bînê xetekê çêdibe. Li enî wat û feyliya ku dikeve çermê canê însên em bên enfaqan tê de. çêdike. Wextê me got enfaq mana xwe mana xwe ke xet xet çêbimne. Hebikne çûçikin hûr in xet xetî ne yanî dûr wanî bînê xetan girtine û ku netîceyê ku pir dixwirînin hîcar wa hebkana gî birîn dibin. Vaya em bên nîşanî xwe yî hane ku her kesek kanibe li ser canî xwe bibîne ku were muracaata misteşfê bike, mistewsefan bike, dixtoran bike ku seba li xwe bipirse. Dixwazim vê bipirsim, ew hebikê ku derdikevin yên sor tenê li cihekî derdikevin lê li laşkî derdikevin. Yanî ez dema bi şev xurt çêbe ez zanim ez bi gurê ketime. Lê ew nîşane li cihekî derdikevin yan li hemû laş û li zarokan bîtir lê kesê temen mezin. Niha li laşê canî însen gî derdikeve bes cîne henin hîn pir zêde lê bêli dike ew cî hane ku zêde germ dibe û xwe dide. Û ew cîhan e li çermî niha canî însên çermî tenik jî heye û çermî qalind heye. Ew cîhan e ku çermî tenik be ew ya pir zêde lê tesîr dibe û nîşan pir lê zêde bêlik dikin. Li cem kê çêdibe? Li cem giyan çêdibe. Cem zarokan çêdibe, însanî bi emir mezin çêdibe, îxtiyar çêdibe, cem jinê di halan çêdibe. Bes em ê tewrî pir cem kê dibînin? Em cem zaroka dibînin. Çira cem zaroka dibînin? Zarokê me darin em bên mekteban zivistanan, rewdan, hedanan. Te dî yanî îhtîkak û xilta mabênê wan de pir çêdibe fe yek yekî pê dixe. Niha va nisaxiya mu'dî ye. Manê mu'dî çi ye? Yanî şexsek pê ket kanî eşxasî din ê hindir mal de yan ê hindir zivistan de yan ê hindir muesesetê me yê kar de meselen yek yekî pê dixe yanî. Edwê xwe jî çito çêdibe? Ne meselê min niha bi te re şor kir ez pê bim tu kanî pê dikevî na ne ez ku xiyam Ez pê bûm tu jî pê dikevî edwê xwe lazim e em bir pir îhtîkak me bêne meselen te min pir zêde bi te re daw stand em nefsî cî da raketin me nefsî beşkîrê hevde îstixdam kir pê serçavî xwe da malan yanî vê terîqê ew dibe neqil dibe nexweş. Herî dawî dixwazim vê bipirsim riya çareseriyê çi ye? Wê çiqasî de ev mişkile, ev nexweşî tê tu jê xelas dibî û gotina we ji bo xelkê çi ye kesê hane ku pê ketine û yê hîn kê pê neketine? Niha tiştê xweş ji vî nûsaxî re no dermanî xwe heye. Dermanî xwe heye ey ya şexs kanî vê dermanî sixtan bike. Em bên heta zorî hane em bên şeş mehî û jortir de yan kêmî şeş mehan jinê hane bi du halan vana em bên fîetî hane daîf in yanî pir zû zû dermanan em nadine wana. Dermanî gurê kanin îstixdam bikin tu mişkile ebeden tune ye. Vaya nuqtê hane tewre xweş jê de. Nuqta ke dinê heye eye şexs dî eradê gurê lê heye yanî recaen recaen bira were mistewsefê misteşfê cem dixtoran bira fedî neke. Miletê me pir heye fedî dike çira? Dibêje van saxiya ji gemarê çêdibe. Van saxiya ne ji gemarê çêdibe. Van saxiya edwa ye. Şexsek pê dikeve ê dinê jî bi xwe re pê dixîne. Fe wextê ku sirê dikê were mistewsefê dibe ez fedî dikim belkî cîranê min dî belkî malbatê min kesekî dî wê bi va jinka ney pak e. Gemariye loma bi vî nisaxî ketiye bes tiştekî werga tune ye. Vaya nisaxiya yek yekî pê dixe. Niha elaqê pakbûnê dû re dest pê dike. Wextê tu bi nisaxî dikevî wê çaxê dest pê dike li enî dikê ne tenê dermên bibî dermên tenê bibî fayde nake wê çaxê dikê cilê xwe şelt û şelt û doşeg û belgê xwe yê hane ku tê de rodikevî lazim e gî were kelandin derecet heraret 60 û jortir gî were kelandin û sirf ber rê were rêxistin seba ku teqîm bibe. Li enî va tu feyliya xwe dikê hindir cilan xwe dikê hindir şeltan ku tu canî xwe rehet bikî bi dermên te cilê xwe û şeltê xwe neşuştin te va cilê xwe dîsa xwe kir kê dîsa têkevê canî te ye. Wey tu her hebî keda te sax be li ser va agahiyên xweş. Saet xweş. Belê Salîha ji xwe ev e. Encamên şeran û pevçûnan yê ku derketine bûn sedemên gelek nexweşiyan taybet jî jê ya gurê ku ne nû ye ev nexweşî gelekî ji mêj de heye. Kesê ku pê ketine tu carî şerm nekin gur ne ku nexweşiyeke ji nepaqijiyê çêdibe lê sedemên gelek tiştên cuda cuda derketiye. Cihê ku tu lê Bê tedawîkirin bi silametî jê derkevî nexweşxaneya Miştenûr ya bajarê Kobanê dermanê wê jî her tê dîtin. Taybet jî kesê hane ku pê ketine bi vê nexweşiyê ketine dikarin hemû tiştê xwe taybet bigirin, hemû tiştê xwe bên kelandin wekû cil wekû şeltê tê de xew dike her tişt bi parastî be û xwe biparêze û nehêle ku kesekî din jî pê keve. Nûçegana me Hêvîdar Heranî ji Kobanê. Di me re amade bû te hem sedem hem tedbîrên nexweşiya gurbûn ango xurekê cereb bi erebî jê re tê re gotin te me re parve kir û hişyariyên ji bo temaşevanan hem ji bo van nexweşan we ji me re pêşkêş kir. Spas ji bo te û mêvana bi te re amade re.